Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Hûn gelkî bi xêr hatin îro mecarî me li ser Ezîdî ye. Çima em ser wan dixwazin daxînin? Çimkî gelek xelk dibêje ewa eslî Kurda ye, ha bapîrî Kurdan e û kalgî Kurda ye, xûnî Kurda ji wan hatiye. Ka ev gotina rast e yan bi rastî ewa gotina çîrok e ne dîrok e tê gotina. Wek hûn zaninî Ezîdî destpêkirina wan, destpêkirina derketinê wan a 132 Hicrî teqrîben wa dema de yanî nav wan bela bû derketin piştî Edey yan Udey kurê Musafir El Umewî ji Libnan bar kir, bar kir çûye Hakar. Ew ne Hakarî ye. Na. Hew ne Hakarî ye. Ne Kurd bû. Erebeke Umewî bû rehmê Xwedê li ser be. Ala fikra Şêx Ebdulqadir Cîlanî wînî dît û tesewuf ji Ebdulqadir Cîlanî stand bir. Heta bibînin gelek tişt hene li cem Ezîdiya wekî Muslimanan e yanî gelekî nivêj dikin mesela ew kesî wana şêxê wana pênc caran nivêj dikin em xelkî normal sê caran nivêj dikin hew jî lazim destmêj jî bigirina yanî binê heta naka tişt hene ji Muslimana birine ji bîr mekirine. Fe Piştî ji Ebasiya Bazdanî reviyanî wek hûn zaninî Ebasî gavanî hukm standin çi Emewî didîtin dikuştin. Kesek ji Emewîya nedihîşt. Edey bin Musafir keseke gelkî yanî teqî bû. Keseke gelkî yanî ji Allah hez dikir û xas bû wekî jin salih bû. Fe ew jî date dixwestin lazim were kuştin. Fe bazda Ji Beyt el Far reviya çûye çûye ji Libnan çûye Hekar. E navî bûye Hekarî. Bes ew ne Hekarî ye. Çima ez wilo dibêjim em? Çimkî hewna dibêjin na ew na Hekarî bû çûye Libnan. Na. Bapîrî wî û tirbî bapîrî wî, kalgî wî û neslî wî hemî Libnan in. Çima kesek li Hekar tune berî Edey bin Musafir? Kesek tune. Heta bavê wî kesek merivê wî li Hekarê nîne. Yanî ev derewa ate şikandin ne serkeftin. Piştî ji Emewî re bûn çûn hew herekeke siyasî bû yanî dixwastin hukmî Yezîd vegerînin hukmî Yezîd kurê Muawiye. Dixwastin yanî hukmî Yezîd vegerînin, hukmî dewlê Umewîye vegerînin. Kalgê wan e çimkî Yezîd bin Muawiye kalgê wan e. Çê nebû. Fe gavanî gelek xelk kom bûyî. Şêxê diwana taban ez ê ka nav wan bêjme. Şêxê diwan ew tişta istaxillandin bi kar anîn yanî wan birine reyeke bi xîncîreyê ew dixwazinî piştî dîtinî Dewla Ebbasiyê gelekî bi hêz û quwet bû û dîtin fi'la mecal nîne ew vegerin li hukmê Umewî û cehel gelek nêvan de bela bû û gelekî ji xelkê dûr ketin û Yezîd bin Muawiye gelekî wan diqedisand, teqdîsekê mezin wan dikir. Ev jî merheleke ji merhelî gewrendinî wan bû. Taban ew ne Misliman bûn. Bes piştî dûrî xelkê çûnî û men'e hatine kirin bixwînin û binivîsînin û fêr bibin. Nêv cehel de yanî wekî dibêjinî hatine melewanî yanî xwe sebihandin. Ey. Fewa naskirinî wana ye. Bes Edî bin Musefir gelkî muhim e li cewana. Yanî şêx û terîqa ye ava li cewana. Destpêkirina wan herekeke siyasî bû, piştî wê bûye rêyeke edewî, et-terîqa el-edewîye. Wekî İbn Teymîye rehmetullah aleyh Rîsale el-Edewîye heye, ji wan re dişîne yanî. Ew şey edewî li çimkî li pê Edey bin Musafir diçûn. Ev fikra tirbê Udey li Laleş e. Wadî Laleş. Hûn zanin? Qebrî wî yanî li wê dere ye. Ew tim li dor wê ditewifin yan dilivin yan nizim dilehmisînin dilebitînin. Ji wan xweşî û nexweşî ji mirina dixwazin. Destpêkirina wan herekeke siyasî bû ji bo rabin dijî Ebbasiya bes çênebû bona re. Piştî we bûye rêyeke edewî. Adî bin Misafir Umewî piştî serkeftin nebûnî gotin ew şêxê wan gotin yallah em bikar wîne em rêyeke ji nih ji wan re binivîsînin. Şemseddîn di dinya xwe re kir ev Şemseddîn Şêx Hesen jê re jin Hesen navê xwe Hesen e Şêx Hesen. Ala fikra berê edey tu wan nabînî ha tu Yezîdî ya nabînî. Pîrana dibînî ew tiştekê cewaz e tiştekî dîn e. Pîranî dibînî bes eva ne ne Yezîdî ne. Na. Bila xeban va neelêqin. Tiştekê gelkî dûrî wan e. Ezîdî piştî edey bin musafir hatin. Dîrokî ez ber dibêjim ne çîrokî wekî bijin walla em bûne 7000 sal û avin keviniyar olin li vê li vê axe bira em dikarin vegerin dîrok em bibînin navê Kurda heye û navê cinna heye û navê melketa heye û navê hemî mileta heye û navê Ezîdiya nîne. Yek behs dike dibêje walla nî hatine Hatine gotin navana li li ser çiyayê Zagrosê. Eva em in, Kurd in, eva nebûn Ezîdî ne. Ezîdî ol e, ol. Û Kurd olê wan ne Ezîdî bû. Na. Kurd ne Ezîdî bûn. Gelekî ol hebûn berî Îslam. Hemî muşrik bûn. Gelek hebûn. Fe ne Ezîdî bûn ol. Olî olî Kurda. Yani ew çî Ezîdî dielîqin dibêjin wekî netewî ye. Piştî Şêx Hesen hatî Şemseddîn fe yani Şemseddîn jî dûr ket ji dinyaya 6 sala. Dûr ket çûye beşkeftek kehf yani. Çûye beşkeftekê dûrî xelke çû di kitabê xwe nivîsand çawanî xelk îbadetî şêxa bike. Fi'len. El-celwe li eshab el-xelwe ev bi erebî hatî nivîsandin ha. Wa tariq el-îman. Taban hed û sed dîwana yani teşîat wana hed û sed dîwana piştî şêxê diwan hatinî hat. Heger insan dibêje emîrûnî bawerî ne, bawerî yani îmanî ye, yani wekî fitrey Allah dayî me ye. Bê ol e. Heger fi'len hûn bê ol in çima hed û seddî we heye, heram û helalî heye. Teb'an kuştin jî heye, eger kesek ji olê ezîdî derdikeve lazim were kuştin. Û fi'len çêbû, gelek cara çêbû. Hed ridde heye. Çênabe kes bizewce derveyî miletê ezîdî dibêjin civakê me pak e bila nî xelkî derve nekevin nêv civakê me bila pîs nebin. Yani civak pîs nebe, yani xelk pîs e. Lê ser gotinê wan a, ne gotinê min. Belê. Yani eva xiyaya lo, xiyaya olege xelke destê xwe çêkiriye. Xiyaya xelke tê danî lîstiye û resimandiye. Ne, ne ji Allah e. Ne meqûl e olek ji Allah be û heq e û nehêlin xelk ne ezîdî be bibin ezîdî. Nehêlin. Dibêjin nabe tu heger bav û dayikî te ne ezîdî ye tu çi nabe bibî ezîdî. Tab ev xwedaya zalim e. Yanî heq daxistiye û nehêle xelk li dû heq herin. Ser çi esasî ku xelk bibe yan têkeve cehenneme. Ev xwedaya zalim e. Taban zalim e. Teyib ev xwedayê wan a ne xwedayê me. Haşa. Belê fe Ew çi dibêjin yanî pêxemberî wan nîne, bawerî wan pêxembera nîne. Çi pêxember ji wan nîne. Bes çi gotinê Edey û gotinê Kurî Sexir û Hesen û Şêx Hadî eva lazim neyê şikandin. Teşrîatê wan a û rayê wan gotinê wan her gotinê herî mezintir e. Elses teşrîat nîne bes pê teşrîata derin hed û seddê wan heye. Bi çawa çêbû? Ev belge ye, teşrîatê we heye û belge ye olek xelkê ji we re nî çêkiriye. Yani her yani nefs el weqt çî dibêjin pirtûke wan heye navê xwe Mishafî Reş e ew jin Mishafî Roj yani ronahî bes dibêjin gewirî ye. Û taban çi nusxe nîne çi mextûdeke eslî nîne çi kaxeteke orjînal nîne. Mishafî reş yan roj heye. Ew hemî gotinê ew dibêjinî qewl û sebeq, qewl bêjî wan dibêjinî yani çi belge nîne eva ji Mishafî reş e yan ji pirtûkê Celw Eshab el Xelwe. Û kes nizane, kes nikare yanî gotina ji hev derxîne bi rastî. Û dikarin pê gotinê wan şeherin. Yani hew nizanin ev gotina ji mishafê reş e yan ji celwê eshab el xelwe. Taban Edey bin Musafir cewana muceddid e yani eno hed û sed kirinê wila yani. Ev belgeye olek hatî herfandin e heger ol fiilen hebe. Baş e. Belê û çênabe jin bizewicin derva heger zewicin derve têye kuştin lazim were kuştin. Û mêr heger zewiciye dervayî miletê xwe ew jî xelas ji olî ezîdî derdikeve û zarok wî nema bibin ezîdî. Yanî eva wila cewana. Eva hed û sed e. Eva teşrîat e. Eva ne eva ne bawerî ye. Belê. Merhelî çara ceme heye. Merhelî çara destpê kirin îbadetî şeytan bikin û guhdar bikin heta dawî birînî çawa teqdîsî şeytan dikin. Piştî şêxê diwana, mezinê diwana, sarokê diwana li wan heriman dinî bixwînin û binivîsînin û pirtûka bixwînin, çavê xwe vekin. Hêma cehl li ser wana gelkî kom bû û şêxa wan kirinî pênos li destê xwe û fiilen tebeqa tebeqa şê çêkirin ji bo kes yanî dijî wan re nebe. Wekî teqehewna û sofî bûn eslan bi sana yanî. Belê û dest pê kirin gotinê şêxê xwe guhdar bikin wekî şêx yanî wehî li ser wan dadikeve. Û fiilen eva gotinek ji gotinê wan e meleket li ser xasî wan salihî wan e wehî dadikeve. Hew dibêjin bê pêxemberin, dibêjin ne ol e, dibêjin bawerî ye, bes çi? Dibêjin melîket yanî Xweda melîkete re dibêje û melîket ji xasê wan re, salihê wan re dibêjin wilo wilo bikin. Ya va ne teşrîat e. Ha? Heger fiilen wilo bû çima xasê wan negot ev berî berî û dibêjin 75 ferman li serî me çî bû. Çima wa xasa wa re negot? Çima melîkete ji wan re negot? Ne esas kontakt heye, connection. Têkileyî xasî we û meleket heye. Çima va salihî we ji we re negotin 75 ferman hene. Heger 75 ferman hebe eva yanî tiştek tune. Ew bes gotin e. Falan çi kir? Elmuhim em dirêj nekin ser vê mesele. Şêxê diwan jî li wan men'e kirin gotinî le'in bêjin. Taban Quran hebû cawana, Quranî me hebû. Le'n nema bikin, gotin şeytan xerab e, pîs e. Em lazim le'n neynin ser. Le'n ser her tiştî men'e kirin, li ser şeytan jî men'e kirin. Çi gotinî le'n heye Quran de hezf kirin. Gotin yeke nehwînin û fi'len Şeyx Hesen çû û kitabeke nehanî û qaîdeke nehanî û rêyeke ne ji wan re çêkir. Û rêxist li pê bimeşin heta olî wan gewirî û gotin şeytan xeraba pîs e, em ha ji li xwe hebin, em me Xuda dilovanî ye, rehîm e. Xuda em lazim tiştek nekin çimkî dilovanî ye, her dilovanî ye. Bes şeytan xerab e, xerabî ji wî derdikeve. Bila em bibin heval û dostî wî ji bo em dûrî şerê wî herin. Û fi'len teqdîsî şeytan kirin û şeytan kirine meqamî Xude. Nema le'en ser wî nin û nema nav wî jî nikarin nav wî bêjin, dibêjin eva şirk e. Û dîsa dibêjin şeytan nîne. Ê baş e eger şeytan nîne çima tu nikarî nav wî bêjî? Tu dibêjî nîne. Bêje şeytan recîm. Nikare. Ne elesas nîne. Na derew e te dît? Ê te şeytan dikin. Navderî Navderî şexsiyatê wan e, merov hev gelkî navder, şêx di wan herî navder û pêwîst û muhim û giring Edey kurê Musafir. Ew jî li wekî me gotî li Wadî Laleş de tirbî wedere ye. Elif fekir heta naka Fatîha li ser tirbî hatî nivîsandin e. Bes hew çi kirine? Veşar kirine, veşar kirine ji bo kes nebîne û neye qiyam kirin. Fatîha çi dike vê derê? Heta Şerfedîn dibêjin dî Şerfedîn dînî me ye. Ne wilo dibêjin. Şerfedîn çi nerîne we ye? Şerfedîn navê xwe Muhammed e. Şerfedîn navê xwe Muhammed e. Allah azim. طيب û îdî diya Saxir kurî kurî Musafir Şêx Saxir dibêjin Şêx Saxir bin Musafir. Ew jî Ebul Bereket hatî naskirina. Ew jî yanî şêxê gelekî muhim e. Û îsa ya Ebel Mefaxir ew jî Udey bin Ebil Bereket e. Û î çara Şemseddîn merûf e ev gelek dinya xera kir. Bes Şemseddîn navê kurê wî çi ye? Navê lawê wî. Şemseddîn Ebû Muhammed. Tu gava ev ezîdiya gava lenet li ser Muhammed Muhammedê me sallallahu aleyhi ve sellem dînin tu bêjkî kîjan Muhammed? Muhammed Sultanî Sor ya Muhammed Şerfeddîn kî kî bêjkî kî yan Muhammed kurî Şêx Şems ha bêjkî kîjan Muhammed tu behsê kê dikê tu behsê kîjan Muhammeda dikê tu eger fi'len em Müslüman bûn ev Muhammed çi dike li gel wana li hetanî Edey kurî Musafir hano ne ibn Musafir e na hano ibn Ehmed e ala fikra navê bavî wî Ehmed e vedigere Merwan el Hekim el Umewî neslî wî Musliman bû Musliman eger ne Musliman bû çimanî şêxê Musliman pesnî wî bidin Ebdulqadir Cêlanî dît û hindik ulema jî dîtin. Çima pesnî wî bidin heger fi'len kafireke zindîq bû wekî we bû. Bes na Müslüman bû. Tamam. Û طبعا خداني برتوكي جلوة لأصحاب الخلوة وهداية لأصحاب بلي ومحكة الإيمان أبو حمي أبو محمد شمس الدين والله خوش نبي بكم أبو محمد قل موتوا بغيظكم. Piştî we birayê Şêx Hesen hat, ew jî navê Fexreddîn e. Binên çawa navê xwe Fexreddîn e, Şemseddîn e, binên çawa dîn tê de heye. Û hewl û cawanan dîn ne dîn e, bawerî ye. Heger ne dîn be çima navê xwe Şemseddîn be û Fexreddîn be û filan dîn be û Şerfeddîn. Te dît? Ez belgeh ji we re dibêjim e. Tiştekî rast ji we re dibêjim ez. Heneka wan nakime ez. Derewa li ser wan nakime ez. Eva navê şêxê wan in. Bigerin ha. Bigerin ji xwe re. Bûne bibîne. Ezîdî jî tu jî bigere. Kî ye Şerfeddîn? Sultanê Sor kî ye? Ezîz Sultanê Sor. Kî ye? Xuda ye, navê Xuda ye. Û çito Xuda ye û çawa Xuda ye û mirî ye. Tirbî we dere ye. Li Şingalê bawer dikim. Ey çawa va Xuda ye? Çend Xudayê we heye? Belê. Elmuhim û ev jî Fexreddîn, Fexreddîn çi tê de hate hesrandin? Meselî fetewa. Lazim ji neslî wî be û lazim yanî eger serokek hebe ji neslî Fexreddîn be li meselê olî. Li meselê olî. Hûn dibînin naka bûye mesela tebeqa tebeqa. Ne wekî îslam e, îslam her keseke fêr be, bielm e, pêşkeve olî Allah de dikare bibe muftî li ser ereba. Ereb dikare bibe muftî li ser Efrîqiya, Efrîqi dikare bibe muftî li ser ereb û kurda. Heger ilmeke rast û eqîdeke rast li gel wî be. Eme cem ezdiya na tebeqe tebeqe ne. Eme behsê wa tebeqa Em ê bikin bimîne heta dawî. Ê ma me me ana me nas kir. Fexreddîn yanî got pêwîst e ew kesî bibe fetwa bide hew lazim ji neslî wî be ji xûnî Fexreddîn be. Yani tê de nî baştirî hebû û nizimtirî hebû wekî em dibînin. Û çi nabe kesekê murîd bibe yanî fetwa bide wekî ew kesî heta heger ilmî wî hebe ha lazim ji neslî Fexreddîn be. Nikare fetawê bide heger ne ji neslî Fexreddîn be. Yanî hezekî tu bibî muftî û ilmî şeytan hemî cem te be lazim tu neslî Fexreddîn bî hetanî tu bibî muftî. Heta heger ilmî te hebe ha nabe. Ev jî belge ye oleke beşerî ye zanî oleke kesekê çêkirî ye ne ji oleke îlahî ye çimkî heger wila be ev îlaha zalim e bi rastî. Wekî me gotiye wana tebeqa tebeqa ne tebeqî yeke li gel wana emîr heye emîr mezintirî wana ne ew kesan li gelkî yanî xelkî ezîdî teqdîsî wana dikin û pêwîst e ji neselî û xûnî Yezîd bin Muawiye be. Lazim e xûnî Yezîd kurî Muawiye be. Eger ne xûnî Yezîd be nikare bibe emîr. Dinya xerab e eger bifire. Didiya yan ji neselî Edey bin Musafir be. Eger ne jî Yezîd bin Muawiye. Hetanî bibe emîr. Tedî yani baştirî tê de heye vedere. Didiya Baba Şêx wekî hûn zanin Baba Şêx heye heta nika. Baba Şêx ev kesan jî tabqake gelkî bilind e li ol de taban îş wan li ol e wana. Ew jî lazim wekî me gotî meselî olî Fexredîn atî girêdayê ye neselî Fexredîn. Eger ne neslê Fexredîn be çê nabe yanî bibe ne Baba Şêx û ne Heşkelos bi sehleben. Çi pêwîst e ji Fexredîn be. Û yê siseya ew jî şiyûx ji wan re dibêjin. Ew jî kêmtirî yek e û kêmtirî îdî ye, kêmtirî emîr e û kêmtirî baba şêx e. Ev jî yanî murîdî wan hene, xizmetkarî wan jî hene û xwendekarî wan, tulabê wan hene. Ev jî murîdî wan tene cewana fêr dibin li gel wan xwarine û para jî didine wan didine wa şêx çimkî xizmetê wan dikine. Û î çara pîr heye pîrî çel pîr a. Taban pîr gelek bûn ha berî şêx Xadî gelek pîr hebûn. Bes şêx Xadî mesela neeceba. Çimkî dest pê kir herika me got berî ana me got pîranî hebûn. Pîranî hebûn. Ew jî bawerî bû, ne ol bû, teşîatê de tune bû. Feşê Xadî gava kete nêvana da ve mesela neeciban. Ev olî xe î şeytanî felsefî anî û têkiliya kir taban pîr isteslimî dawî tişt û ketin nêvana da taban pîr jî herifî olî wan herifî û kete nêv ezdî. Tiştek yanî pîranî û ezdî ne yek in ha û ne olek e û ne reyek e eslan. Îran teşrîat kok tine ebeden. Eva hemî teşrîat e li gel ezîdiya. Fe cemaetî pîr mecbûr bin têkevin bin hukmî ke bin hukmî Şêx Hadî. Çima? Çimkî pîr sermezina wan bûn. Etbaî wan jî hebûn. Fe Şêx Hadî ev tişta hez nekir pîr hemî kuştin. Hindik ji wana man û pîr naka bûye dereceyî çara ye. Belê ew jî murîdî wan jî hene yanî belê murîdî wan jî hene bes Şêx Hadî got na lazim ewna bibe reîsel îsabe. Ji bo xatir Şêx Hadî em şefeke vexin. Belê. Heta nika pîr hene heta nika murîdî wan jî hene bi rastî. Pîr yanî acel xelkê hene laleşe be yan dereke muqedesî cewana be alîkariyê xelkê dikin û xelkê re şirove dikin meselî yanî munasebeteke olî be tên xizmetê wan dikin û şirove dikin ev wila ev wila wila yanî ew jî pîrî çel pîrî ne. Ê pênca heye û ê pênca hew jî qewl bêj e. Qewl bêj ew gotina dibêjin, qewla dibêjin, qewl û sebeqa dibêjin. Ew yanî qewl bêj ew no xusûsî ji bo we tiştan e. Bes ji bo qewla bêjin. Bes ew dibêjin. Yani ne wekî pîr e û ne wekî babeşêx e û ne wekî emîr e. Na emîr selimî ye taîfe ye. Baş e. Her wilo wilo hana dadikevî her kesek selimî tiştekê ye. Fe qewl bêj hew jî istilimî ne qewlî sebeqî wana ye. Wekî amîn amîn tebareke dîn Allah ehsenul xalîqîn Şêx Hadî tacil ewwelîn wel axirîn heta bi erebî ha gotinê wana ji bo hûn zanibin. Gotinê wan jî heta erebî ye. Fe ava îşe qewl bêj e. Ana hona bes wilo dibêjin. Taban îşî va feqîra gelek e bi rastî gelek gelek hifz bikin û gelek tişta bikin. Ji bo fêrî xelkê bikin yanî. Belê û yanî eneşîda wa tişta û pirtirî wana beşîqa dane. Pirtirî qewl bêja. Û cema ew heye li kocek ew jî wezîfê wana yan îşê wana mirina bi şon. Çi tişt yanî cenaze hatî girêdayî ye yan mirina hatî girêdayî ye ewa îşê kocek e. Ewa îşê wana ye. Wan bişon, wan bidefînin, yanî xelas. Destpêkirina wê heta talî we, heta dawî we ev cemaetê koçek ew dêhtemin meselê mirina û cenayza û her tiştî wila yanî û ew yekîdî bawer dikin tebeqî kocek sirrî Xwedê zanin û zanin ew kesî mirî dere bahişt yan dere yan cennet dere yan cehennem doz. Ha wilo difikirin. Ê wela heger bi rastî wilo bû, heger fi'len zanîbûna ew kesî mirî dere cehennem ya dere cennet e, lazim yekser ev dînî şeytanî û bêhêlina berdina. Tayib, taben cemaetî koçek yan kocek eva zulumtirî kesên bi rastî nîvana da. Çima? Çimkî gelkî îşa dikin. Gelek îş dikin. Mirina diçon û pak dikin û kevira radikin û tişta çê dikin û lê dikin. Fe îşê wan gelek e yanî li Laleşe yan li dereke muqeddes li gel wan a. Û cema ew heye murîd hene. Murîd hên mam daketin bin. Murîd ev kesî xizmetkarî şêxa û mezina dikin. Her kesek murîdeke xwe heye û lazim pera bide şêxê xwe. Her dua dixwaze pera dide, şêx ji wî re dua dike. Wasta nêv wî û Xweda de. Û sem û taa û gotinî yanî erê û 100% ji şêxa re heye. Çênabe mesiyetî wan bikin ebeden. Ev behsê murîd de dikim. Wekî wellahî wekî sofî ye yanî hew çimkî difikirin şêxê wana îlm el xeyb li gel wana heye û sirrê Xwedê li nêv wana de. Wekî yana sofî jî hene dibêjin ino el muteserrif bel kewn. Hene şêx sofî jî wilo dibêjin. Fe ew tiştana wana ji ke standiye ew tişta wan sofî standiye. Çimkî bere sofî bûn. Taban ji bo nebêjin wella ji xerab kitaba dixwîne eva ez gelek westiya min gelek yanî Me'lûmat li ser Ubed Şatî min nivîsand. Heta em gihîştine vê merhelê elhemdulillah Rabbil Alemîn. Belê û murîd jî çînabe ji wana re bizewce şixincî murîd. Yanî murîd bizewce murîd, pîr bizewce pîr, her wilo yanî tebeqe bizewce tebeqe. Çênabe keseke pîr bizewce murîd. Çênabe. Murîd çimkî yanî erzantirî kesên cewana. Yanî ev çi ye ve murîd dike bizewce murîd e, ew pîr e. Fe heram e. Şer'en dîsa muwatin hed û sed dîwe dîsa heye hed û sed heye eva ole eva ne baweriye xelas hed û sed heye eva ne baweriye eva bûye ol. Hocam ma tabaqak ma tabaqat el fuqara yan tabaqî derwîşa û ev jî yanî dûrî murîdan e û dûrî şêxan e û dûrî pîran e û dûrî emîran e. Keseke gelkî dûrî dinyayê ne elê esas zuhad el ubad e yanî bi rastî ana wila dibêjin gelkî dîn de kûr bûne û dinya firoştine û şev û roj îbadetê ji şeytan dikin. Yanî dûrî dinya şeytan wan biriye. Wan birî zulumatî xe ye. Û kesek berve wan nare nêzîk wan nabe çima? Ne çimkî wellahî abid zahid in na. Çimkî ev cemaetî derwîş şerî wan nakin û her tim hirî xwe dikin. Wekî sofî ye. Wekî sofî ye. Subhanallah elazîm. Ev tişta ji kê standine? Ji Edeyî. Edeyî hevalê ke bû? Hevalê Ebdulqadir Cîlanî bû. Ebdulqadir Cîlanî rehmê Xweda li ser be keseke sofî bû bes ino eqîdê rast bû, keseke abid bû. Zanîn çawa? Kesek dinya firoştibû. Fe va kesî derwîşa jî ev tişta ji Udey bin Musafir yani Edey bin Musafir standine û Edey bin Musafir wê jî ji ew e standiye ji Ebdulqadir El-Cîlanî rehmê Xweda li ser wana be. Emana giştin nuqtê herî giringtir û pêwîsttir. Çi ye meselê şeytan li cana û rast îbadetê şeytan dikin yan xelk bêbextî dike yan hew rast nabêjine xelk e. Taban eqîd wan şeytan cî wî gelkî berz e. Navî nabêjin şeytan dibêjin tawîsî melek yan dibêjin şenceq yek ji wan e. Zanîn çawa? Yan reîsül melaîke ew jî naveke ji navî şeytan li cana. Taban berî her tiştî em keseke em tişta dibêjin belge ev jî vîdeoyeke ji wan vêxînim berî em dest pê kin ka kî ye Tawisî Melek li gel wan a guhdar bikin heta dawî bila em bibîsin ka çi ye û heger ev insana derewa dike çimanî babe şêx yan mîrê wan yan emîrê wan bersîvî vî insanî. Dazan keseke gelkî yanî navdar e û meşhûr e nîvana dazan çawa ne murîd e û ne keseke bê qîmet e. Na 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 na. Binêrin ka çi dibêje. Ê Êzdî re. Kesî min nas nake navê min Şêx Subhî nebûwe. Ez wekî serokê. Şêx Subhî serokê komeleya Ezîdî ye. Komela Dînî û Tûrasî ê Îttîhad Duwelî li Cemîyatê Êzdî Musteqil e. Yanî Yekîtiya. Yekîtiya Êzîdî ya yanî serokê komele Yekîtiya Êzîdî ya. Kesekî gelkî navdar e, kesekî bi qîmet e li gel wan û bala kirine. Heger gotinê ne rast e, lazim şêxê wan li wî vegerînin. Dam lê venegerandin gotin wî rast e. Mal û komelê Êzdî bi ser bixwe. Bi rastî îzna min heye ez navê oldarê Êzdiya jî biaxivim û ez jî destûrdayî me bi navê ilimdarê Êzdiya biaxivim. Îzin heye ha biaxive. Baş e. Taban ava ev vîdeo daxistin gavanî min şerê wan dikir li TikTok li hev ketin dînî wan hizîya erşa dînî wan hizîya şeytan firîya. Lê îro ez wekî çalakvanekî Êzdiya ez ê dixwazim vê peyamê miletê Kurd gînim û miletê Êzdî gînim. Miletê me, lêkolînvanê me, rewşenbîrê me îro em dibînin ser TikToka û ser ew ê tiştê din ê wesayê tewasul îctîmaî ya sosyal medya em dibînin Êzdiyê me wê têkevne têkeliyê teve miletê din ji dînê xwe xwe fehm nakin û ez dibînim. Dibêje Dînî xwe ji xwe fam nakin. Fe çima çimkî min pirs dikir. Taban vîdeo hemî daketin piştî an darb el wekî jin el muca darb el qadiye darbî dawî min li wan dixist. Fe vîdeo daketin çimkî gelkî digot na Tawis Melek ne Xweda ye. Bes binê ke çi bije. Ew gava kurd dibin vêre dibin wan xwe dînê xwe fehm nakin. Bi rastî dînê xwe fehm nakin derin dînê din re dikevine têkilî. Ez êdî hûn dînê xwe fam nakin wekî ya awa dibêje. Hûn fam nakin niqaşa nekin. Ez êzdiya re dibêjim eke hûn diyanetê xwe fehm dikin dikare bi xêr yek bê Tawusî Melek kî ye hûn ê herin bêjin zan kî kî ye û kî ye. Bêjin kî ye. Heke hûn zanin bêjin. Yek got. Bêjin bêjin. Bêjin Tawusî Melek kî ye. Veşar nekin, şerm mekin bêjin Tawus Melek kî ye. Ka em binîn kî ye. Şêxalî dikare bi xêr kî ye bêjin kî ye. Bêjin. Hego êzî kî ye bêjin. Lê hûn nizanin. Bêjin Şêxalî ereb e. Bêjin çima derewa bikin. Hûn nizanin. Hûn dînê xwe fehm nakin. Fam nakin. Em. Şerm e. Dibên hewn her heft melekê kebîr, berî xwasan û çendî bedîl, li testana miftan û kilîlîsikirina qaf û qeyser re hezreta melekê celîl. Melekê celîl tawusî melek e, melekê celîl Xwedê ye. Îcar. Melekê celîl kî ye? Tawusî melek e. Kî ye? Qeyser re hezreta melekê celîl. Melekê celîl tawusî melek e, melekê celîl Xwedê ye. Îcar win. Kî ye? Tawsî meleke melekî cedîd tawsî meleke Xuda ye. Ez gotina serê xwe nabêjim. Ez derewa nakim. Min nexwîna heta ez derewa bikim. Na. Tawsî melek Xuda ye. Û kî sicûd ji Xwedê re nekir? Tawsî melek. Ke mesiyetî Allah kir? Tawsî melek. Dibêjin tawsî melek Xwedê wî xtebirand, dixwaze zanibe ka emrî Xwedê dîne yan nîne. Yanî qevdê te melîket te mesiyetî Allah kir û şeytan pê gotinî Xwedê kir. Di mişkile heye. Yan tu bêjî melîket şaş bûn yan tu bêjî Xwedê şaş kir. Emreke xelet te hebûna. Ha. Ev belgeya Tawusî Melek ne melîket e. Tiştî fehm nake ji dînê xwe, ne hewçî têkevin têkeliyê teve dînî din. Hûn ê bin em Tawusî Melek nas bikin. Hûn nizan Tawusî Melek kî ye. Nizanim. Hûn nizan Êzî kî ye. Hûn Bêje. tiştekî nizanin. Bêje wan. Qelekê qedra xwe bigirin. Rast e. Û rêzê xwe bigirin qale diyaneta me kin. Heqê xwe ne têk. Rêzî xwe bigirin û biqel'in dûrî bavê Xettab herin. Fi'len. Herin. Herin ji xwe re laleşe ku dixwazin herin. Dûrî me herin. Xwe bistînin. Bes oldar kane bi navê dîn biaxive. Tiştê dînî. Kare biaxive. Ji ber muhasebe wî were kirin, şaşbûnekê bike, ew ê derkeve lêborînê xwe bike, wê bê min tişt. Wellahî ev edîdî derdikevin niqaşê min dikin û na oldar in ila hûn hemî herin cehennem. Çimkî hûn werine muhasebet kirine. We tawûsî melê kirîşi birîşi li we xîne ya. Waq! Dervey dîn got. Û dehe caran min gotiye, oldarê me, kesin tiştekî şaş bêje em ê hemberî wî bisekinin, kes hemberî wî mesekine ez ê hemberî. Oldarê me kesekê tiştekî şaş bêje em ê hemberî wî bisekinin. Fedan wî ve gotina got me tu oldarê wî ser vê gotinê razî ne. Bisekinin. Bes e tiştê şaş bêjin. Bi rast e. Û tiştekî nizan ne eyb e, em ê hev din bielimin. Rast e. Gelek spas. Sibhî nabû. Te bi rastî tê gelekî tiştekî baş kir. Erê wella û te bersivî ê min dixwestî te da. Nehecî ji devê min derkeve ji devê te derket bi rastî. Û te miletê xeşî wana şişt. Ey gelekî spas. Te alîkariya me kir. Xwedê te hîdayet bike. Wekî me gotî navê şeytan nikarin bînin ser zimanê xwe bes navê Tawûs Melek dînin ser zimanê xwe ên şeytan didelînin lo wan çawa wekî mesela yek navê xwe Suleyman e jê ban dikin Silo bes navê Suleyman nabêjin yanî tedlî yanî ew jî jin Tawûsî Melek çimkî serokê melîket e li gel wan e û melek cedîd e û melek cedîd Tawûsî Melek e Tawûsî Melek Xweda ye ê Xweda Xweda ye li gel wan Tawûsî Melek Xweda ye Şêx Xwedayê Xweda ye Şêx Hadî Xweda ye Fexreddîn Sultan Sultan û kî maye Allah Şerfeddîn Muhammed navê xwe kî çend in ava çend in cawa çend Xweda ne û ji Mesîhiya xerabtir in. Taban hew navê şeytan nînin ser zimanê xwe dibêjin yanî ev ev şirk ha li gel wan nikarin navê şeytan bînin ser zimanê xwe û çiqas dikarin dûrî navê şeytan derin nînin ser zimanê xwe wî diazimînin wî mezin kirine ji bo ne ezayî wan neke û nêzîkê wan nebe çimkî me kar e li gel wan a û gelekî ji şeytanê ditirsin û şerê wî ditirsin heger hûn dibînin hetanî yanî Li gel wana senceqeke biçûk heye. Ha? Şeytan. Li gel wana yanî heye wekî bînî we wekî tasek heye meşrûb dikinê yan tiştekê dikinê her murîdek te we meşrûbe didine wî murîdî elesas bila bereketî şeytan li ser wana yanî were û îhmaleke mezin li îbadetê Allah subhanahu ve teala kirine û fi'len nakin îbadetê Allah û bibînin çawa navê Tawûsî Melek û tim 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 navê Tawûsî Melek bi Xwedayê re hatî girêdaye. Tim her tim û bil'ekis tu bibînî navê Tawûsî Melek dibêjin ji navê Allah subhanahu ve teala pir tir teqdîsî Tawûs kirine, teqdîsî wî şeytanî kirine û fi'len bûye îbadetî şeytan kirin yanî dibînî yanî tu agira vê dixînin li ser tiqûsî xwe ev jî elemeke ji elemeyî wana ye heta şeytan li ser wan razî be. Belê ma'el esef yanî gihîştine ve merhele piştî Şêx Hadî hatî. Ana bere ne wile bûn bi rastî. Û Dibêjin yanî Xweda dilovanî ye û şeytan şer dike yanî xerabî û pîsî ji wî derdikeve. Feda mûla bila bibin heval û dostî şeytan û navê bikin tawîsî melek û reîsel melaîke û agir ji wî re vêxînin, xwe nêzîkî wî bikin ji bo çi? Ji bo şerê me neke û ji bo tiştê xerabî jî ji me re neke, ji bo ezayî me neke. Ema Xweda her dilovanî ye. Mişkil nîne. Eûzü billah wellahî eva heqqul îbade û rastbûnî îbadetê şeytan e. Ev e bi rastî. Yani eva rastbûnî îbadet e bi rastî. Tu pê taetê şeytan derî heta tu pê taetê Allah herî. Dam tu dû dijminî Allah derî ya, dû dijminî merove derî ya. Tu çi nefî te bike îbadetê Allah. Heta insan heger Müslüman be. Heta insan heger Müslüman be. Dam pê rey şeytan dere la ilahe illallah nef'i wî nake bi rastî. Dam şirk têkiliya tewhîd dike nef'e nake. Çê nabe. Xebîs û xerabî û pakbûn bi hev re çê nabe bi rastî. Welew a'cebeke kesretul xebîs. Heta eger pir xerabî hez bikî. Qul inni nuhîtu en a'bude ellezîne ted'ûne min dûnillah. Nehî hatî nehî ne hatî nehî kirina. Wa tişta îbadet bike î hûn îbadet dikinî. Ne bes ezîdî yanî ne bes leno çimkî hûn muşrik in na. Her çi oleke şirkî be dam şirk û û û îbadetê Allah dikin ne qebûl kirin. Tu çi dikê tu heneka bike dikê tu. Îbadet tu şeytan dikî ya û îbadetê Allah dikî ya. Yani çi wala wala ava ava ne rast ava rast be. Allah subhanahu ve teala ol da nexist ji bo wala insan bi heyre bimîne wala eve bim eva bim na çi ye lîskandina na kitabek daxist enzelnahu bilheq xelas eva ye pê keve pê vê rêya re te nexiste girovereke wala te li xwe biftirî na her tiştek hûn banî dikin batil e bê Allah subhanahu ve teala heq daxistiya Xwedê. Pê here. Pê narî hey batil de bimîne. Çi bikim? Ma îcbar heye? Na. Îcbarê olî me de nîne. La ekraha fi dîn. Te hez kir ava ye. Te hez nekir bimîne. Aşî çi ye? Meseleke qederî ye. Qeder. Allah subhanahu ve teala nîvisandiye ji me re. Belê. Tişt nîvisandiye. Kî wa tişta dike? Em. Kî şirk dixwaze? Xelk. Kî îman dixwaze? Xelk. Ha. Allah subhanahu wa teala nîvisandiye ilmul geyb da. Bes bi xwestina ke, bi kirina ke, bi xwestina te, bi kirina te. Berî guneh bikî. Tu zanî tu ke guneh bikî? Tu zanî seta hatî nivîsandine? Tu nizanî. Bes Xwedê zane. Tu ke wilo bikî. Bi îradetî xwe tu. Taban bi ilmî Allah. Yê ezelî. Fegava te şirk tu bixwazî nebêje wellahî Xwedê ji min re nivîsandiye. Ne. Te şirk xwestiye, te cehennem xwestiye. Xweda ne zalim e, ne bînî Xwedayê we ye, ne wekî Xwedayê we ye. Wala min olî ezîdî daxistiye memnû e kesek derve were têkeve olî ezîdî ya. Bimirin herin cehennem. Yallah bu kufêra û bavê wî bu kufêra. Bila here cehennem. Ava ya olî we. Amaca me na. Rehatî xiyan kirine. Pêxember aleyhi salatu vesselam dije bêjin ey xelk no ez pêxemberê xelkê hemî me. Ji hemî re hat nîşandine. Hemîya ra. Hemî bê istisna. Belê. Elmuhim em vegerin. Belê fe Belkî me gotî yanî dûrî şeytan derin heta navê jî nînin li ser zimanê xwe. Taban heger kesek bêje binêrina heger kesek bêje bêje eûzü billahi min şeytan racîm li hemberê yeke yezîdî eva ji wî re îhane ye. Çima îhane ye? Çimkî Xwedê wî ye. Na em îbadetî Xwedê em îbadetî şeytan nakin. Î baş e çima tu tu xêlî bûye? Ha? Çima tu zeicî? Ne tu îbadetî wî nakî. Ne Xwedê ye. Eûzü billahi mineşşeytanirracîm. Çima tu îhanet dibî û çima tu nefsî xwe de tu lazim wî bikujî? Ev fikrê we nizanim ez zanim. Hewla li gel Ezîdiyê kevin jî bi taybet. Naka new'a me ala esas pêş ketine. Bes nefs el aqila. Heger tu bêjî eûzü billahi mineşşeytanirracîm li hemberî wan li pêşiya wan eva îhane ye ji wana re û nefsê xwe disteheqirîne. Xwe biçûk dimîne, dibîne. Û dilê xwe de lazim xwe bikuje yan te bikuje. Yan ji te dûr keve. E şeytan nîne li li olî me de şeytan nîne. Eva ew ye. E baş e eger eva ê me ye hûn çima xêrê dibin, hûn çima dişkin, hûn çima îhane dibin? Çima? Heye. Û Xwedê we ye. Belgeya Xwedê. Eûzü billahi min şeytan racîm. Çawan îbadetî şeytanekê hûn dikin? Ha? Mexlûq e, mexlûq e. Mexlûq e. Kain e. Xwedê wî çê kiriye. Tiştekê nikare bike. Şeytan e, şeytan. Nesal el afiye. Nesal el-afiye. Elmuhim û ji alî rih re mirin piştî mirin li gel wan ne wekî me ye. Li gel wana wekî cin yanî tenasux heye. Tenasux el-erwah. Çi ye yanî? Yanî gava ev riha filan kes mir rih wî dere yeke nih tê li vê dinyayê. Ew re dimînin heta rojê qiyametê. Neyê muhasebet kirin ha. Heta çiqas xerab be neyê muhasebet kirin. Mucrim be neyê muhasebe kirin. Rih wî dere rihekê yekê dîn. Tê rojê qiyametê kî fikrê wan kî kî hesabê wan dike. Yalla werin ha. Ev ê qehweyê min ew ha. Ji bo xatirê Şêx Hadî. Ya Kî muhasebeyê wan dike? Heşr, yewmel heşr cawana. Kî muhasebe dike? Fikrê we kî ye? Li Sincara Edey bin Musafir. Mîzan dest Udey bin Musafir de. Txeyel. Edey bin Musafir heger dikaribû alekariya xwe bike we we ji Ebbasî we baz da. Wekî xelkê. Yan we bima, çima çima baz e, we bima efwan. Çima baz da? Çima hate hekar e? Heger fi'len ka muhasebetî we bike. Heger fi'len mîzan destî wî de ya wekî wekî cemaetî şîa ne. Şîa dibêjin qesîmul cennetî we nar Elî ye. Destî wî de cennet û û cehennem dest Elî de. Ya Elî nikare alîkarî xwe bike, dikaribû we nehata kuştin. Ebdurehman bin Mulcim we wî nekuşta. Hate kuştin. Ebdurehman bin Mulcim ev jî cemaetî xewaric e. Yanî Xwedê li ser be. Çiqas şebene hev ya. Wellahî eqaidî batilî û batinî çiqas wek hev in. Binirin dirzî jî wila dibêjin ha. Dirzî jî dibêjin meseleyê tenasuxul erwah. Yani bi kurdî dibêjin yanî vîcandîna ciyana yanî dîsa te dest pê dike li ciyan. Wila eva tenasuxul erwah. Namire insan namire li gel wan. Nesal el-afiye. Wallahi eqaid batinî hemî wek hev e. Erê wallah. Meseleyê tenasux erwah binê çawa batinî li bin li bin in qeramîta û îsmaîlîye ev hemî binê çi şeben hev wek ne hev. Çi wek hev in. Erê wallah. Fi'len miletê kufir yek e. Fêrî fêrî va gotina bibin, fêrî gotinî kufir bibin, muşrîk bibin û zanibin fêr bin çawa xelkê bikufêrin. Biheq ha, biheq. Biheq. Ne wala kes teke wala vî neecibin pozî xwe dirêj e kafir e. Na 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 mesela ne wila e. Na. Kesî kafir kafir e. Fêr e fêr e va gotina fêr be bêjî Ocalan kafir e, Ocalan taxût e, fêr be bêje PKK kafir e, taxût e. Fêr e va tişta bibe. Dilê xwe bi quwet be nebe nazîk û kiyût nebe wekî bilestîkeke. Kurdeke bilestîk nebe. Fêr be bêje Xumeynî kafir e, Şîa kafir in. Bêje dil qewt bike. Ez fêrî we dikim va gotina. Ji zulumat we derdixîm me. Zulumat hîskirin, bêdengbûn. Hadî bêje wela ezîdî kafir in. Ey belê kafir in. Kafir bawer dikin Muhammed aleyhissalatu vesselam? Na. Erê bo Muhammed Şerfeddîn bawer dikin. Ne Muhammed bin Abdullah. Şerfeddîn dînî wan e. Şerfeddîn dînî me ye. Ev navê Muhammed e. Bes Muhammed bin Abdullah bawer dikin? Na aleyhissalatu vesselam. E xelas. Ez kafir im li gel wan, ew jî kafir in gel me. Pirs ka ka Müslüman ke here ku dere ya. Bir pirsê ezîdî yo ke. Kesî Müslüman bawerî xwe tawusî melekî şeytan rejîm nîne. Ez tê de kafir kafir im. Ekfir û bê. Ka çi ye mesîrî min li axretê? Bêjin. Yek ser weşta re bêje wala cihê te dûz û cehennem e. Eva ji qewl û sebeqê wan e eva ne ne ji gotinê min e. Mesîhî jî pirs ke bêje wala ez bawerî min bi îlahê te î meslûb e lê xistinî û e tifê kirinî û e cilî qirmizî lê kirinî. Bawerî min pê ne. Eva ne Xuda ye eva. Eva erê Îsa aleyhisselam pêxember e cem min bes ne we ne eva ne eva ne Îsa eva. Çawa bûye Îsa eva? Eva Xuda ye cewab. Û tawîs min re cewab bûye Xuda. Nesal el-afiye. Nesal el-afiye. Elmuhim yani can Xuda heye û tawîsî melek heye û Şêx Edî heye û Sultanî Sur heye û û kîmayên Saxr heye. Ew hemî Xuda ne. Wallahi dînî me dînekî tewhîdî ye. Tewhîdî çi bira? Tewhîdî şeytan e eva. Ava tewhîdî şeytan e. Xêlê nekin he, dilê xwe neşkînin. Da min niqaşê we dikir du meha erşe olî we min hêzand. Sermezinî we û simêlmezinî we dest pê kirin min bersiva bidin. Nikoribûn. Bigirin wî DAIŞ'î ez ne DAIŞ im rastî. Wellahî ez ne muwafeqî DAIŞ ebed dikim. Derewa mekin. Û ne çi partiyê re gera me ez. Ne kurdî û ne erebî û ne îslamî. Elhamdulillah Müslüman e ser rey tewhîd im ez elhamdulillah rabbil alemîn. Û tebrî ez şirk û xelkî şirk dikim. Her çi be, kurd be, ereb be, çi be. Taban xes qasî em dixwinî heram e li gel wana du gotin heye. Gotin yeke dibêjin pêxemberek nav xe xesî ye hebû ji bo ne wila xese naxwin. Gotinî di diya Şêx Hesen Şêx Hesen mişkilî wî hebû li demî Bedreddîn. Ev jî walî bû li ser Mûsil. Fe Şêx Hesen çi dikir? Dixwast înqîlabeke bike û derkeve ser dijî vê hikûmetê. Û ez êdî kom kirin û fi'len dest pê kir ke înqîlabeke bike ya eskerî. Bes serkeftin nebû û hate kuştin wî kuştin û gava yanî wî vegerandinî fe cemaet çi dikir? Xes digirtin. Ew xesa digirtin û davêtin ser cenazê wî çimkî dixwast înqîlabekê bike ser dewlet û we deme va xes heram bûye. Taban ne bes xes hetanî yanî qarnabît yan brokolî çi her tişteke ji nûê xes e nabe hewna bixwin. Û rengê şîn jî heram e li gel wana çimkî careke cara Dîsa xiyanet kirin, xiyanetî Dewlê Osmaniyê kirin û Dewlê Osmaniyê hat bi rengê şîn, alî wana rengekê şîn bû, wan jî hez nekir gotina rengê şîn e. Her care ala fikra yanî xiyanet derdiket ji Ezîdiya derdiket û Aşûriya jî ji wan jî derdiket. Hetanî yanî Mîr Mihemed Rewendez çiqas baş be ji Kurda re şerî Osmaniya dikir ha. Şerê Osmaniye dikir. Mîr Mihemed Rewendez qebûl nekir hukmî zalim, xwestin Ebdulhemîdê diduya bawer dikim destê xwe kiribû destî Ferense û yanî dest pê kir xwar bimeşe. Mîr Mihemed Rewendez rabû şerî wan kir û fiilen welatekî mezin ava kir û tixeyel li demî Mîr Mihemed Rewendez de medfe'e çêkir medfe'e. Nivîsan dibûn ser feth min Allah ve nasrun qerîb. Tixeyel. We demê ha. Berî hîn 150 salî. Ke xiyanetî Mîr Mihemed Rewendez kir? Ke fikrî we? Ezîdiya. Dibû 5-6 kîlo hingiv. Fi'len ya î xiyanetî dij xiyanetî bav û kala bike, xiyanetî zara jî dike. Feneselû afiye. Belê wala. Elmuhim çîrokê me gelekî me dirêj kir. Bes subhanallah gelekî ew tişta were gotin bi rastî. Ji min wila ana rengî şîn hez nakin. Wala rengî şîn hez dikim bi rastî. Cilekî şîn hebû min li xwe kira. Xweş e bi rastî. Niha eva şîn e hûn eva nanivîsînin pê. Nizim wellahî. Pirsî herî ez tim pirs dikim û gerîngtirî pirs e ji Ezîdiya re. Ana Ezîdî çi dibêjin? Dibêjin melîketa masiyetî Allah kir û Tawusî Melek serkeftin bû çimkî îxtîbar bû. Ha. Melîket masiyetî Allah dikin? Na. Bûye du tişt. Bûye du tişt. Çi ye? Yan tu bêjî Tawusî Melek ala esas melek e ne melek e yan tu bêjî melîketa mesiyetî Allah kir û gotinî Allah şikandin. Heger gotin na betal bû gotinî wan. Ew gotin bi xem betal e yanî. Çima? Çimkî Allah subhanehu ve teala gavanî gote melîketa Sicûd bikin, eva yek emr e ji Allah e. Du, melîket mesiyetî Allah nakin çimkî ne wekî me ne, em muxeyyer in. Ew ne wekî me ne. Allah subhanahu wa teala got, We'budullah ve la tuşriku bihi şey'a. Çiqas xelk şirk dike? Xelk muxeyyer e li meselê îbadetê dinyayê bi rastî. Em meleket na, ne wekî me ne. La ya'sunallah fîma emar. Fe heger wan got na, îzan vedere şeytan derket tawisî wan. Çimkî mehsiyetê Allah kir. Lenu çimkî meleket mehsiyetê Allah nakin. E baş e. Û sicûdî e hatî emrandin ne sicûd îbade ye. Na tehiyye ve ve pêketin ye emrê Allah. Bes Allah subhanahu wa teala ilm el-geyb cewî heye. Û zanibû ke şeytan wila bike. Ji bo pêşiya xelke bike binêrin kibir û yek xwe bibîne çawa çawa cîwî cenete ditine. Û digot digot Allah ez baştir wî me. Binêrin xwe efdaliye kir. Baştirî kir. Weke tabaqatî ezîdiya baştirî baştirî heye. Em cem me baştirî cem kê cem Allah ye. Ne li vê dinyaya. İnne ekremakum indallahi etqakum. Eva ye cem me. Bes Tawusî Melek got na ez baştirî wî me ez ji agirê hatimî çêkirina wa ji ax hatî çêkirina. Ya va çawa bûye melîket? Ha? Hew dibêjin çimkî Allah wî îxtîbar dikir. Ê mane tu melîketî hana şikestin. Ê gotin Allah şikandin efwan. Pê taatê Allah neçûn. Teyîn çawan ketine du kora. Ketine du kora. Baş e. Û dawî tişt yanî meleket pê taetê Allah dikine, tenfîzî emrê Allah dikine. Tenfîzî emrê Allah dikine. Ê îblîs na qabul nekir ve tişta. Hûn şî pê rey ser hûn şî pê rey îblîs in. Hemî. Yallah. Ser rey îblîs her em ser rey meleket û pêxember herin. Herin. Piştî we ev gotinî hûn dîninî, ev gotinî hûn ser Melîk Tawûs dibêjinî, ev gotinî hûn dibêjinî îxtîbar bû nizim çi, ji kîjin pirtûka hûn derdixînin û ke ke wilo gotiye? Kîjin pirtûka ev gotina gotiye? Ewela em zanin kesî mesiya kirî û pê gotinî Allah neçûyî ev şeytan e bi rastî cem me. Ev hûn cem xwe dikin sinciq, minciq, waqwaq, tawûs ne îşî min e. Eva hûn hûn behsî dikinî şeytan e li cem me. Bêguman. Lê pirtûka de ava şeytan e. Ne bes li Quran de. Pirtûkê em ziyad bixwînin ava şeytan e. Sicûd ji Adem re nekiriye taban sicûd tehiye û emr leh ne sicûd îbade. Fe ev gotinên hûn dibêjin ji kijan pirtûka we aniye û ji kijan pirtûka we derxistiye. Dan pirtûkê we nîne. Çi belge nîne pirtûkê we heye. Ev gotina we ji ku der aniye? Ji bo em bizanibin yanî ji bo em bêbextî ser wan nekin. Hûn dibêjin du pirtûka we heye yek mishafî roj reş û yek celwa û her dik nînin. Eserek ji wan nîne. Ev gotinên qewl û sebaq bes ji wan re dinivîsînin ulemayê we. Ne ser pirtoka eslan. Yanî nehatî nivîsandina ji filan heta filan filan û nehatî naskirina ev gotina ji ku derê hatî gotine. Bes cewad tişteke wekî jin yanî neqlî ye. Bes bê eger neqlî be û binîsî erê mumkin ez bijim orê. Ez qebûl bikim. Bes gava bes ji dev be û filan tiştekê bîne û filan tiştekê wîne ê kî çawa ev tişta bimîne? Her yek gotina xwe ziyad dike, qewl û sebeqe dike. Bula. Û tu nikarî bêjî wela ev gotina zeîf e, ev gotina xerîb e, ev gotina mewdû e. Lano ilm el-hedîs li bes cem Mislimanan heye, cem te nîne aslan heta navî qewl û sebeqe ji ser gotî nîne. Tu bes dikarî ji xwe bibî ji kalkê xwe kalkê xwe feqet pişt nikarî bikişînî. Fulan fulan an fulan. Eva cewa ne ilm el-hedîs e. Û ne usûl ilm el-hedîs û fiqh cewa heye. Eva eme ye. Û ne wan nivîsandinê navî wan e û ne hûn turuq zanin ji ke heta ke hatiye. Û ne ilm el-rical cewa heye. Fe bi rastî hewa e. Baya baya ev ola baya difire. Ser çi esasî we ev ola çêkiriye? Ey subhane Rabbî. Subhane Rabbî. Nasek ji kitabê Raşîd Cewan nîne. Naseke te ne. Kê xûnaye û kî zane bixûne heta heger hebe. Şêxê we dibêjin kitabê celwe da zimanê tirkî û erebî û farisî jî heye. Çi ye? Ev çi ye? Çi pirtûk e? Qewli sebeqwe seribûye bi zimanê erebî ye. Gava kesek dimire hebinê mesela telqîne yasîn e. Hebinê çawa dixwînin li ser mirinê xwe û çawanî navî ayetê Quran dînin ber zimanê xwe li ser ziman yanî. Yan Seyid Seyid Mihemed Mistefa ev jî qewl sebeqe ye li gel wan a. Teyib. Û gelek hene yanî gelek rastî hene. Ev belge ye cemaet. Olê Ezîdî berî heysê salî û 804 salî çêbûye. Bes ne eslê Kurdan e û ne kokê Kurdan e û ne tamarê Kurdan e û ne ev tişta heye. Cemaetek hatin berî 800 salî û xwe kirin nêv me de û bûne eslê me şî û eslê me û bûne bapîrê me û dînî Kurda olî Kurda bere kevnayî yanî ne ezîtî bû ne zerdeştî bû yanî berî berî mecûsî û zerdeştî were mifraî hebû teedudul alîhe hebû îbadetê gelkî alîha dikirin îbadetê kevira çêla dikirin ê wila bûn xelk cahilîye de bûn ne bes Kurd hema Ereb jî wila bûn berî pêxember werine şandin. Ew jî wila bûn. Ti kes xesar keseke nebîne. Bê rehmetî Allah subhanehu ve teala. Agir Allah subhanehu ve teala fedl û minne ser me neşanda, pêxember neşandina ji me re ille heta rojî îro em cahiliyetê de bimîna. Bay kes tevce vegere dîn û bav û kaleke vegerî çi bikê te? Îbadetê kevir bikiye? Ha? Ya îbadetê merova bikiye? Xuda serî te bilind kir û rûmetek da te û izzetek da te. Û serî te bilind kir bi olî Allah subhanehu ve teala pêketên te pêxembera birayê tewhîd. Na riyan vegerin îbadetê kevira û mirîşka û tabûsa û di îlaha bikin cem zerdeştiya. Ey subhanallah. Xweda serî te bilind kir serî xwe bilind bibîne tewhîd da. Xwe şermezar neke. Xwe nezilîne. Serî xwe danexîne. Ille ji Allah re. Çimkî gava tu hênî xwe ji Allah re dadixînî, serê te bilind dibe û bi qîmet dibî. Çimkî eva azadbûnê rastî ye. Eva heqîqetî azadbûn e. Azadî tu pê reyê Allah herî û derkevî ji bin reyê şeytan. Bi xêr û xweşî bimînin. Selam aleykum werehmetullah weberekatuh.